Ala Talabanî Seroka Fraksiyona Kesk di Civata Nînerên Iraqê de digel Heyder Ebadî Serokwezîrên Iraqê kom bû û çend pirsekên taybet bi arîşên di navbera Hewlêrê û Bexda de gengeşe kirin. Ev dem di daxuyaniyekê de Ala Talabanî helwîstê Serokwezîrên Iraqê derbarê mûçeyê fermanberên herêmê aşkera diket û dibêjît, Eger herêm û Bexda neşên rêkeftinê encam biden, Pêdivî ye her parêzgehek dihatê xwe rewaneyî Bexda biket, da ku Bexda bûdce û mûçeyî dabîn biket. Herwisan Seroka Fraksiyona Kesk amaje bi wê çendê kir ku di kombûna digel Heyder Ebadî de soza dîtina çareseriyekê bo arîşa mûçeyên fermanberên herêmê daye. Di axiftinên wî jî de ev çende jî êxiste ber çav ku welatiyên Kurdistanê pêşkêkin ji hikûmeta Iraqê û pêdivî ye mûçeyê wan bidenê. Belê mûçe ji dahatê welatî tête dan û pêdivî ye hikûmeta herêmê dahatî rewaneyî Bexda biket da ku mûçeyê welatiyên herêmê bidenê. Herwisan Ala Talabanî roh jî kir ku pêdiviya welatî jî fişarê dirûst bikin da ku hikûmeta herêmê wan alîşan çareser biket. Çunke di demê borî de hikûmeta herêmê dahatî nehênartiye û neşiyaye jî mûçeyê dabîn biket digel Bexda û digel Bexda bizava encamdana rêkeftinekanî biket. Herwisan gotî jî eger hikûmeta herêmê û Bexda negihiştine çi encamekî û neşiyan rêkeftinê encam biden, Pêdivî ye her parêzgehek dahatê xwe rewaneyî Bexda biket da ku hikûmeta Iraqê bûdce û mûçeyê wan parêzgehan dabîn biket. Hevdem lê rêniştina 24 î neh Civata Nînerên Iraqê gengişa mûçeyên fermanberên Herêma Kurdistanê kir û tê de pêşniyara pêkînana lijneyekî kir ji endamên Lijna Darayî û Pişesazî û Wize. Her derbarê wê yekê jî Ebdulqadir Mihemed endamê Civata Nînerên Iraqê gotî, Her biryareka ji layê Civata Nînerên Iraqê ve bihête dan di berjewendiya Herêma Kurdistanê û fermanberan dibît. Belê heta nûke mîkanîzm diyar nekiriye û eger heye biryareka siyasî jî bihête pêş bo wê pirsê. Çunke heta nûke rewşa siyasî di navbera layenên siyasiyên herêmê baş nîne. Ev dem di nûke de Civata Nîneran biryar daye bo pêkînana lijneyekê bi serokatiya Humam Hemûdî, cîgirê yekê yê Serokê Civata Nîneran û endametiya çend endamekên Lijna Darayî û Neftê bi merema berhevkirina raport û raspardeyan di demê çend rojekan de ku taybet e bi rewşa nalabara fermanberên Herêma Kurdistanê û arîşa nebûna mûçeyî.